ya merdane Son kolu gece meydane Son kolu gece meydane مورالێکی مەزن ڕاستی پشتگirتiyek mezin hêzek mezin dema got em disekinin û yê pejê li piştameyê em xwe bi yê pejê îro dibînin. Hebûnê me zaten hebûnê me ne yek û pêşerojê me jî diyar dike yek û gerê ku em ser piyavên tevkişine xwe bikin hûn ber em hev re hene yê pejê hebûna jinan tiştî temsîl dike Em ciyê xwe li destûrê bigirin û wek jin bi fikr û felsefa serokatî çawa em azad bûnin em ê wê azadiya wek hevî bi edalet em ê ciyê xwe li destûrê bigirin û em ê bêjin em hene û ji xwe em şagirtê seroka bûn.
Cezim her gün